Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji derê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyî didim we. Ji derve xwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn jî derbixwazin vegihîşin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Temaşevan û guhdarên me yên hêja, hûn bi xêr hatin bernameya bi navê bi Doktor Evdilçebar Boran re sobetên Remezanî. Di rojekê din a Remezanê de em hem bi we re û hem jî bi xocê me yê hêja birêz Doktor Evdilcebar Boran re di hev civiyan. Xocê me yê muxterem, hûn bi xêr hatin, serseran ser çavan hatin. Em bêdawî ji Xwedê re hemd û şikir dikin ku em carekê din bextewariyekê mezin a bi we re bûnê dijîn. Em ji we pir û pir hez dikin. Nexweş dît Xwedê ji we razî bê. Em jî ji der ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Em hemd û şikwê bêdawî ji Xwedê re dikin. Em di sobetekê din a Remezanê de dîsa bihevrine. Xwedê ji we hemûyan razî be. Xwedê ji we jî razî be xocê mî muxterem. Xocê me yê muxterem, îro em dixwazin li ser rêbazên têkoşîna li dijî stres û depresyonê nêrînên we yên qîmetdar bistînin. Ger hûn münasib bibînin, em bi pirsa xwe ya yekem dest pê dikin. Xocê me yê muxterem, di roja me ya îro de depresyon û stres wekî şepekî belav bûye. Sedemên ku mirovan ber bi stres û depresyonê ve dicînin çi ne? Ji bo em sedemên ku mirovan ber bi stres û depresyonê ve dikişînin fam bikin, gerek em li afirandina mirov binêrin. Mirov wekî ku niha li ser ekranê tê dîtin, xwedî bedeneke fîzîkî ye ku ev bedena fîzîkî ye aîdî alema zahirî ya qalîbê mirov e. Akin bi wasiteya mêrîve bedenê kontrol dike. Wekî din di hundirê wê bedenê de nefsekî me ya aîdî alema berzahiyê ye. O di dînê manevî yê nefsa me de nozdeh nexweşî hene û şeytan cisedî ser tesîrê li van nozdeh nexweşiyan dike. Înjar mirov di vê rewşê de tên dinyayê û di hala destpêkê de her kes di nefsa emara de ye. Çimkî yê ku jê re şeytan tê gotin û dijminê herî serekeyê mirovan e, ji zî ser tesîrê li afatên nefsa me dike. Tesîrkirina şeytan an li ser afatên nefsî tê çi maneyê? Tesîrkirina şeytan an li ser afatên nefsî tê kilîn navbera mirov û Xwedê de îblîs mirovan ji zikir û nimêjê dûr diha. Di pişt tesîrkirina şeytan an li ser afatên nefsî dir. Di jiyana civakî de mirov hebûneke civakî ye, di mirovên din re ye, ew wan di hemberî hev dike dijmin. Bû wan dide pey heyv stendinê ji hev do. Çîn halê nifreta di beden de bi cî bûye ye. Yanî heyfa ku nehatiye stendin e. Asteke joltir a kînê ber bi stresê ve û stres jî ber bi depresyonê ve dibe. Ji ber vê sedemê sedema bingehîna stres û depresyonê afatên di nefsa me de ne. Di hundirê me de ordiyên nefsê ve ordiyên rora, yanî ordiyên nefsî nozdeh afat û ordiyên ro jî nozdeh heslet her dem di nav şer de ne. Ev hûbûna şerekî ye ku mirov her dem bêrzû dike. Heya ku hûn dibin emirê nefsa xwe de bin, heya ku hûn di nefsa emare de bin hûn dibin emirê şeytan de ne. Em di rewşekê de ne ku me xwe neşkumî her tim xemgîniyê û her tim bêzûriyê kiriye. O mirovekî di nefsa emare de wekî ku di Sireya Yûsuf ayeta pêncî û sêyan de hatiye fermen kirin. Ez nikarim nefsa xwe pak bikim, jê berat bikin bêguma nefs bi zorayî şer û xerabiyê ferman dike. Lêberî ji xeynî wan nefsên ku redemin bi esmaya xwe ya Rehîm lê tecellî kiriye. Li vir madem dibêje ji feynî wan nefsên ku Xwedê bi esmaya Rehîm lê tecellî kiriye. Wekî ku di Sûreya Tîn ayetên 4 û 5 de hatiye diyarkirin.
من مروف آفران دا کو د پرچه زمان د بگی جا آسنه. پاشی ما او دا هست اسفلی سافلینه. جعالی دن و دست شوریا ابراهیم آیتا 22 یان ده پیشتو کوکار خلاص دبه شیطان دبیجه کو سوزا خده حق بو. لی بلی من جی جوار سوز دا. لی بلی من درول وکر. لی بلی من بزوری اولو وندام کرن من تنی و داواتی آفاتی نفسالکش. و دا خوازا من ابو کر. چما و من سوچتار دکن نفس آفا سوچتار بکر. لورا جبر گرم دوغازن جستس و د اپریسیونی خلاص ببن گرک ام تسکیه و تصفیه یا نفسها بکن. هنک مروف جبر آفاتی نفسی و ساده فکرین هگر ام دولمند ببن هگر ام پره کزن بکن و دی مکتوار ببن. لی بلی تشتی که بختواریه پکتینه گرتنا عالیکاری آخواده یا رسر بختواریه. عالیکاری آخواده جبو کتی جبو کسین که دخوازن بگیهی جین خواده. آرمانجا کفخواده جبو مروان دیاش کریه ذاتی خواده. گریشتن و ذاتی خواده ایتن و ذاتی خواده آرمانجا به. لورا دوبه ریا گریشتن دوبه آرمانجی ده هکا خواده اف آرمان جبو مروان دیار کربه. حتی که ام دبی چارچوبه ده داخوازه کی نکن ان نکارن آلیکاری خواده بگرن. خواده تعالی تنه جبو وان کسین که آلیکاری دکازن وی آلیکاری تکب. ین که آلیکاری دخوازن جی کینه دسی سوره زمر آیتا 54 ده. هکه زمر 54 به تواهی افاده بکن. بری خوابیدن ربی خواه و بخوازن روی خواه بگینن خواده. بری که عذاب لی سری و تسلیمی خواده بکن روی فا وچی خواه نفس و اراده خواه تسلیمی خواده بکن یا نا آلیکاری لوا نای کرن یعنی گر وون بری خواه ندن خواده گر وون تسلیمی خواده نبن وون لکارن فاج عذاب بپاریزن خواده جوار عظیمه خواده جوشی رازی به خود جمعه مخترم. جبو کسی که کود بیشه من هر تش چرباند لی من حضور ندید قرآن رشته که شفای یا چاوا پیشکشت که ده قرآنی ده امن آرمانجنه و امرین واسطانه ده بالداری لمروان بنرن دنیایک بسترس لروان هر تم دکوجه های تو کسی جوان تکنیکین ده قرآنی ده کوهی مرو به بفتواری تنه هر تم بختواری لدروای قرآنی لجیندن لسربازان لفدامان آنجی لپسیکولوگان دیگرن. سرباز کدام و پسیکولوگ لتو یک جوان نه چاره سریه. قرآن کریم جبو همو مروواهی روناهیه که پرتوک از جیانیه. او نابروکه که وساد ده حوینه که ده هر ثانیه یا جیانه و ده کرک کنچی بکن به همو والیان ده جمعه افاده دکه. و دی تعالی ده قرآنی ده تفصیلت 44 ده قرآن کریم جبوین که بونه آمنو هدایت و شفایه. کینه اویم که بونه آمنو اوین که بونه آمنو ین که دخوازن بگیجین جبوین که بونه آمنو هدایت و شفایه. ده گوین که نمومنن وکا هیا و اوله همبری قرآن کریم کوریتیه نه شفا و نه جی هدایته. زانینا قرآن راستین او زانینا قرآن که مروان دگیهینه هدایته. زانستا قرآن جی اوه لازمه که هدایت وره هین کرن. ده حدیثا شریف ده شفای هری بخیر قرآنی. و سرطانی نبیان پیغمبری ما. اوی که دخوازه مینا میروبن بختوار بجی که دخوازه مینا شریطان بمیره. که دخوازه در روژا قیامت خلاص ببه. که دخوازه در روژا مشری لبن سیاه عرشیده بمینه. که دخوازه جدالالت خلاص ببه و بگیشه هدایت بلا قرآن کریم شفره درز بگیره. قرآن پی و رحمان قرآن ندجی شیطان مرتانه که مرول ده پاریزه. قرآن اوه که میزانه املان ترده که خواده جوه رازی به. خواده جوشی رازی به خود جمعه مخترم. به معنی هری بباندور اکو سترس و دپرسیون خلاص دکه چیه؟ درمانی هری بباندور اکو سترس و دپرسیون خلاص دکه هسکیه و تصفیه نفسیه. تسکیه نفسی به نفسی گوشه بختواری ده
jilîna jiyanekî ye. Tasfiyeya nefsî jî di nav çarboşeya bertewariyê de jiyanek e. Kureçetiya Xwedê ya herî mezin di gerdûnê de dermanê herî mezin dermanê zikre ye. Lêya herî rihet a derketina ji depresyonê zikre. Lê bi şertê ku hûn bixwazin bigihîjin Xwedê. Gel hûn bixwazin hûnê bibînin ku zikir ji bo we pir bifêde ye. Niha di xala destekê de hemû mirov bêhuzûr û bêdast in. Di sêgoşeya bêbextiyê de rewş çi ye? Di sêgoşeya bêbextiyê de rewş aliyek şeytan e, aliyek afetên nefsî ne û aliyê dincî ew dereceyên ku me winda kirine ne. Dema ku rewş wisa de dava nefs her dem aqil îkna dike, ew kes her tim di nav sêgoşeya bêbextiyê de jî ye. İblîs di sêreyê bi efsunê bi hudamê bi gazîkirina cinan bi reenkarnasyon û bi transandal medîtasyonê. Astrolojî, yoga, tîrên falê û tiştên bi bêrengî ve mirovan her tim bêhuzûr û bêbext dike. Lê eger ew kes ji dil bixwaze bigihîja Xwedê li gorî şoriya zimer ayeta hevdawin. Gama ku ew beriha bide Xwedê û bixwaze bigihîja Xwedê, li gorî wê soza ku Xwedê daye. Xwedê teqez garantî dide ku ew ê rûyê wî bigihîne xwe. Vaye rat 27. Di destekê de her kes di dalaletê de ye. Dê ji wan kesên di dalaletê de ne kî bixwaze bigihîje Xwedê rûyê wî digihîne xwe. Yên hatine neqandin û nehatine neqandin du komên mirovan hene. Yên nehatine neqandin kesên dilê wan nexweş in. Lê ji sed nû dê zêdetirê mirovên mayî tên neqandin. Lê ji wan neqandiyan kî bixwaze bigihîje Xwedê, Xwedê rûyê wî digihîne xwe. Îjar wezîfeya me ew e ku em bixwazin bigihîjin Xwedê. Wezîfeya me ew e ku em tabî murşîd bidin, wezîfeya me ew e ku em rûyê xwe teslîm bikin. Wezîfeya me ew e ku em bedena fîzîkî teslîm bikin. Wezîfeya me ew e ku em lestê teslîm nekin. Wezîfeya me ew e ku em bigihîjin îrşadê û îradeyê teslîm bikin. Lê fermanên wesite jî wezîfeya me ne. Nimêjkirin rojî girtin, zekat dan, çûyîna hecê û yên din. Ger em bixwazin wan hemûyan bicê bînin, em karin bi alîkariya kê vê yekê pêk bînin, bi alîkariya Xwedê. Wazîteya tekane ku alîkariya Xwedê digihîne me zikir e. Bêguman em naxwazin ku hûn bikevin tengasiyeke mezin lê heger tiştekî wisa çê bibe. Heger tesadûfî hûn bi rewşekê wisa re rûbirû bimînin, yekser xwe ne avêjin dermanên trankîlîzan û dermanên hişber. Di destê we de tivinga herî bi bandor a gerdûnê zikir heye. Hûnê çi bikin hûnê destlimêjekî bigirin tesbîhekî têfin destê xwe û di bindirê xwe de dest bi zikrê bikin û bibêjin Allah. Tenê pîn dakan ji bo vî karî bes e. Hûnê bibînin ku hemû bêhezûrî û tengasiyên di hundirê we de ji alîya Xwedê ve hatine girtin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Me lê ser mijara xwe pişt ji gelê xwe kirin, heke munasib bibînin. Em dixwazin vê vîdeoyê parve bikin. Dibêje ku gava yekema ku mirovan ji tengasiyên maneviyên wekî stres û depresyonê xilas dike. Xwestina gihaştina Xwedê ye. Dema ku em dibêjin, xwestina gihaştina Xwedê hûn çi fam dikin? Heke em tiştên ku Xwedê gotine bikin, em ê bigihîjin Xwedê. Heke di hundirê weke pirsgirêkekê ku hûn nikarin çareser bikin hebe, gêştina Xwedê bi mantiqtirê. Li gorî we çi yê me digihîje Xwedê? Her tiştê me digihîje Xwedê, hestên me yên manewî bin, dîtila me be. Başî me jî digihîje, rûyê me jî digihîje. Dua û îbadetên me bigihîjin ji aliyê fîzîkî ve tiştek nagihîje, lê ji aliyê manewî ve em bigihîjin Xwedê. Gelo em karin di dema jiyanê de bigihîjin Xwedê? Em digihîjin. Bêguman, em ji xwe karin bi her awayî bigihîjin Xwedê, niha jî em bixwazin, em karin di hundirê xwe de bigihîjin Xwedê. Hevamûn ne mecbûr e ku em bimin, an jî herin aliyê din. Yunus, Mevlana, Hecî Baran Velî û hemû dostên Xwedê di dema jiyanê de rûyê xwe gihandine Xwedê. Hûn ê ji dostên Xwedê gelo hûn jî dixwazin bibin wekî wan. Erê, ez pir dixwazim bibim wekî wan. Min berê li ser vê pirsênê fikirî bû, bi rastî ez dixwazim bibim, lê ez nikarim dema wê bi temamî texmîn bikim. Benê bi qasê dinyayê. Gelo li gorî we em jî karin bibin ji wan dostên Xwedê. Ez wisa difikirim, her kesê ku bixwaze kare bibe, yên ku îman tînin. Em nikarin bibin nîna wan, şertên wan cuda bû. Em karin bibin, ji xwe bi îmana di hundirê me de girêdayî ye,
چما ام نببن وی دمی گلو ام به هفرش خودی بخوازن ام بخوازم یا خدای من مزن ام جدا گلک حز دکن يا كتاب من ده بفكريا امانت تاو جیانه ده تغاصم بك هين بده شد به مج بکی جي دوست خواه روحی مد بگی نخوا آنین خوجی می محترم ده هفینا مده میوانکی مل سرمجاره بوینا دوست خوده ده گوت براستی از دخوازم ببم لی از نکارم دماوی به تمامی تخمین بکم. دما راست جبو بوینا دوست خوده کنگیه؟ تنی گرک اون ببین خودی هاستنه که جدل کو وظیفه اویا بوینا دوست خودی خواستنه که وایه دست شوره بکار آیت 257 ده و هاته بوتن خودی دوستی وانه کو بونه آمنو نوان جتاریتی ده فخر نوری ده انام 36 ده تنه یک و ایجاباتی دعوت خودی دکند بیزن اوین کو بیلیستنه چه بیلیستنه ایجادتی دعوتی کرنه ده هر کناسی ده دناف هر قومی ده بینوبر رسول و نزیرین کو خودی وظیفه دار کرنه مروان دعوتی و دی دکل وایه هست اونار دعوت نسا 165 اسرا 15 ابراهیم 4 36 تاها سرسی 4 کاساس 37 ویندن رسول مزگینی در و اشیار برن کو جهر قومی را به زمان وی قومیتین و مروان جبو چه بکن جبو کو بکن افدی خوده او جه ادیتیا تابو خلاص بکن ایجار کی جه دلی با وازه بگه ایجار خوده هنده کی جان تمنی ده بنجی گر هشی و بیسری و دمیج بو و بختواری دست بکریا خودی تعالی آماده کو ببه دوسته و همویان تن کو بون بخوازن دادن دوست خودی یعنی بخوازن بگیجن خودی خودی تعالی سی گوتن بخوازن بگیجن من سی گوتن بمان سی پیوان امکارن دبن دوست خودی لی بشرطی کو جدل ده بلتواری حپی هر کسیه دوی ریا زیرین او کوفلی را خستیه بن نگین و بمشن و بجنتا هادی و بازدن بفا زندگی جن فدی و دنی هونی لوی جی کو هون آیدی وینندن ده چه راسته ده تما راسته تجاری جبیج نکن کو یا راست بن امری خودی ده کرافی ما خودی تعالی قد نجغره دکه دوست ما ام دوست بنیا با خودی بخوازن جی خودی مروبن بینکار این وکیمه ابولی دوستانیا خودی که البت مروبن کو خودیه به فکرینا شاش ده فکرن دوست بونا خودی تنی خواستنه که وجبر کو این کرن دین کراسه کی جاگره لیج بو یکو پی زانه وکی شاهی و دعوته وی دمی کیه یکو زانه او اکو جدن دخوازه بگی ایجا خودی جوه رازی به خودی جوش رازی به. خوجی می محترم لسر مجاره مده هفپیوینه که می دین جی هیا گر هون مناسب ببینن ام دخوازن به ویدیو یشی پایبه بکن. دمان القرآن کریم دنرن ام دبینین کو خودی تعالی را چتین کو مروان دگینن آرامی و بختواری هاتن به دست مرشدان شاندیه ایرین گرتن اج مرشده کی او طبیبون آوی جبو و چی فادت که براستی ام کارم وکی رینشانده جی بنا بکم نه مرشیدان و پیغمبران بانگ میروان هاتیه کرن از دفترم کو او پرواشه براستی لبوری من گرک ام وکی هر مروبی لی بنیرن ام کارن جه هر کسی ایدین بستینن یا گرینگه و ام چرا خوا زیده دکن گلو لگوری ویجی دوی دمیده دوست خودی و مرشید هنه اره هرتم هنه حیا قیامت جیوه هبن هنه انا لی نایم فکرن آنجی شاش دین پینترم لگوری من هنه گلو لگوری وی ام کارن وان چاوا ببینن به نیلینا کارین کو او دکن گر هون جخوال همبری خودی ببن ابده و جرسولا را ببن امت نهون لی اوتین و دبینن اس قد نزانم حکه هون زانم جمر را ببیج رابی ندبیجک و هگر ام لسر وی بنمیجا حاتیت ایج خودی بپرسن اوی دخونا ما داره ما بده اون دوی مجاری ده چی دفکرن از دخوازم بکم نها از کتم مراقی من بری قد نبیست براستی لبر هنه گیدن دکه به نازدانستی تی ایلمی ده ده قناخین خونی ده ام چه قاس پر بفکرن ام بیرا خویا بنهش دجین گلو لگوری و طبیبونا مرشده کی آنجی دوسته کی خودی ره چی بمده قزن کرن براستی حرمتک من آمزن جبو مرشیدان هی لی گاوا مروف لمرشید نیرو دنیره گاوا فقیر و بلنگاز جبرچینا دنالن عربین وانین مدلین هری داوی هنه از نکارم وی که قبول بکم به گمان ام پیش و دیرن ده انجام ده دست لسر دفتیه کاره به سدم کو ام خو بیتر نیزیکی خودی حس بکن کاره به سدم کو ام بیتر خودی بینن بیرا خوشی ده هفپیوینا مده میوانکی مل سر هبونا مرشدان ده گوت
hene lê nayên tevkirin yan jî şaş tên fêmkirin. Sedema ku mirşîd şaş tên fêmkirin çi ye? Erên ala dünyayê çi qas kom ku bi zimanên cuda dipeyivin habin. Di nav wan de bi zimanê wanê dayîkê Xwedê Teala tepez Resûlek wezîfedar kiriye. Di silêya İbrahîm ayeka çaro. Di her dewrê de Resûlên mizgîndar û hişyarker hene, Resûlên welî. Maya mûmînûn çil û çar em Resûlan li pê hev dişînin. Ev Resûlên ku li pê hev hatine şandin Resûlên welî ne. Di Bekara heştê û heftê jî wisa ye. Waye di heft ayetên kerîm de Resûlên mizgînban û hişyarker tîn. Lê eger kes davetê Resûlê qebûl neke nexwazê bigihîje Xwedê. Wê demê Xwedayê Teala goh û hestên wan kesên ku naxwazin bigihîjin Xwedê astan dike. Kesên ku di hestên wan astan kene nabihîzin. Kesên ku hestên wan astankirîne wirşîd wekî murşîd nabînin û nekarin bigihîjin maneya gotinên wî. Heger li dijî mekamê îrşadê derkeve, lê carê li ser endamên wî jî astank tên danîn. Wasta ku wiha be, ew bi temamî bêîdrak dimînin. Li her gelan de, di her dewrê de, di nav hemû qewman de, pakez Resûlek dijî. Mehabin, piraniya mezin a wî qewmî Resûl qebûl nake. Dema ebûn nakin jî ezab çêdibe, bêbextî çêdibe. Bûyerên helakbûnî ku hatine serî gelek qewman, her dem ji ber derewandina wan Resûlan pêk hatine. Sedem, nehastina gihîştina Xwedî ye. Ji ber ku naxwazin di guhên wan de wawkirahiye, gotina mekamê îrşadê nabihîzin. Di dinên wan de ekînet heye, îtirak nakin, ahil nakin. û dema bi çavê serî lê dinêrin ji ber hîcabê mestûre mekamê îrşadê wekî mekamê îrşadê nabînin. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji wê jî razî be, o cêmeyê muhterem. Pirsiyareke me ya bi vîdeo heye ku temaşevanê me ji me re şandiye. Heger hûn münasib bibînin, em bi hev re temaşe bikin û paşê em bersiva wê ji we bixwazin. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve berekatühü. Xwe cêmeyê muhterem bi îzna te ez dixwazim pirsekê pêşkêş bikim. Sedema ku mirovên Xwedî her cure imkanên madî ne jî wî hisa velahiya mezna di hundirê xwe de dijîn çi ye? Xwedê ji we razî be. Xwe cêmeyê muhterem em ji dilê xwe ji we pir hez dikin. Bi hesret û hurmet em destên te yên bêhna gulan jê têmaçî dikin. Assalamu aleykum ve rahmetullah ve berekatühü. Temaşevanê me dibêje, sedema ku mirovên Xwedî her cure imkanên madî ne jî wî hisa velahiya mezin a di hundirê xwe de dijîn çi ye? Li ser bê mijarê hûn çi dibêjin? Wekî ku birayê min jî anî ziman, heger pere bi rastî bibûye wastayê baxtewariyê, gerek di cîhana îro de hemû mirovên dewlemendtir behtelar bibûne. Lê hemû bêbastin. Bi baldarî li mirovên dewlemend yên li dinyayê binerin. Li jiyana malbatiya wan binerin çima bêbextin, ji ber ku perenin misteya baxtewariyê ye. Misteya baxtewariyê ew sedakariya ku em karin di rêya Xwedê de bikine. Du baskên baxtewariyê hene, yek ji mirov û têkiliyên bi mirovan re ne, ya din jî têkiliyên bi Xwedê re ne. Di navleroka têkiliyên bi Xwedê re de felakarî zîkirkirina Xwedê ye. Di têkiliyên bi mirovan re jî dîsa bi eynî şikî ew fedakariya ku bûn ji bo baxtewarkirina, yanî bi kirtasî, wasitayê bevtewariyê nêzîkbûna Xwedê ye. Kesê ku dixwaze bigîje ew ji yê ku naxwaze behtelartir e. Kesê ku dixwaze bigîje û tabî murşîdê xwe bibe, ji kesê ku tenê dixwaze bigîje behtewartir e. Kesê ku wiha teslîm kiriye, ji kesê ku tabî murşîdê xwe bibe behtewartir e. Kesê ku bedena fîzîkî teslîm kiriye, ji kesê ku wiha teslîm kiriye behtewartir e. Kesê ku nefsa xwe teslîm kiriye, ji kesê ku bedena fîzîkî teslîm kiriye behtewartir e. Kesê ku gihaştiye selahê di asta herî bilind de bextewar e. Lewra mifteya serekê ya bextewariyê nêzîkbûna Xwedê ye. Kesekî ku naxwaze bigihîne Xwedê, tet nikare vê bextewariyê bijî. Wê demekî ji me dinyayê bixwaze em di dinê, lê di axiretê de nesîbê wî tune, yanî ew nikare bextewar bibe.
لی تیج ما آخات بخوازه ان هر یویان به هفره دتلی. خودی دنیای دیدوی کسی کنیت آوی یا پیشن آفت به لی آفت نادوی کسی کنیت آوی بتن دنیا به. خودی جوه رازی به. خودی جوه رازی به خو جمعه مخترم لسر میجاره ما هپیوینه که میادن از که هیه هکه هون مناسب ببینن ام به ویدیو جی بشینن. خودی تعالی دبیجه پوزه عبادت هری گرینگه یا کوویمه جه دوره تنگاسین و استرس و دپرسیون خلاص که لگور و فیدین کرن از ذکر چنه gerek em her dem navê Xwedê bi bîr bînin. Her kes bi vê yekê zane, helbet mirovên ixtiyar vê yekê bêtir dikin. İbadet halleri başın nece her tişt din mecede de her tiştide çare heye lê din mecede çaretune. Heket tu zikir neki û tenê nimêja xwe bikî, tu fermana Xwedêya bêşert û mer bi cih dînî. هەیدەین زیکرکردنê بەختەوارکردنە خودەیە یلو لگوری و کسی که کو به بردوامی ذکر دکه به بردوامی بختوار دبه. Belê bi berdewamî dibe çunkî aramî di zikirdeya xwe gavazî bikin her dem bi tiştên xwe şire û berû dimînin. Ji ber ku neyînî jî tune ne, tu bextewar dibî. Tiştekî ku bi berdewamî bêxtewarî tune ye. Helbet demên ku em ê xemgîn bibin jî hene. Bi rastî em ji bo bextewarbûnê xemgîn dibin. Li gorî jiyana ku tê de dijî bextewar dibe lê helbet bêbextewarî jî heye lê ev nebe vê mijarê re têkildar e. Yanî helbet wê pirsgirê kekê bijî. تکیلین کسی که کو به بردوامی ذکر دکه به حوادورا خواره چاوا دبه. Li gorî min, di hewedora xwe de jî di rêya bûyîna mirovekê bibe infiratir, bi rêstir û baştir de bi pêş de dere. Ev jî bi zîkrê mimkûn dibe. ji birayên xwe re baş tevbigirin lê tu derî şer nekin. Derê wan nake ji dê û balê xwe û qet bêyî agahiya wan tu tiştekî nake. گر لدردورا me و لهمو دنیای مرو ذکر بکرانا و دنیا بروه جهک چاوا. Cihekî baş ên ku dibêjin Allah wê pir bextewar bibûna Ez difikirim heta hûn de bijî pirsgirê çî nabe. Helbet guherîna bi aliyê baş de dibe Dinya wê demê haya Xwedê gotiye wê bibûya dinyayeke tevahî cuda wê bibûya cineta dinyayê. خو جمعه مخترم میبانکی me di hevpêna me de got ibadeta herî baş nimêje ji bo her tiştî çare heye lê ji bo nimêjê çare tune ye. Ma diqatê Xwedê de ibadeta herî girîng nimêje. لپاتی خودی عبادت هری گرین نه نمیجه ذکره. دست شوره آنگه بو آیتا 45 ده خودی تعالی سی جوره این ذکری به هفره مپایسه دکه. خواندن و آیتان قرآن ذکره که. نمیش کرن جی ذکره که ده تا 14 ده. لی جوان هر دو ذکران ذکره کی گرین تر هیا. او جی دوباره کرن و نابه خودیه. ده بنگه اسلامیه تیله تنی وسیطایک بنگهین آکو کارمه بگینه وی دری هیا او جی ذکره. ذکر عبادت هری گرینگ او کانا کرمه. پیوان هر دم نسر ذکرینه یندن همو آلیکارن. هکن مش ستون دین به ذکر جی کنی دینه. ستون بی کن تمانه کی ناده. کن یکو دنخومینه. یکو مش بارانی جترزی جبرفی جبایه و جهد جوره تشتی نگاتیف تپاریزه. لورا وستا یکانه یا کو مروان جمیشرین مانوی دپارزه او ذکره. خودی جوه رازی به. Xwedê ji we re jî razî be. Dîsa pirseke me ya bi vîdeo heye ku yek ji temaşevanên me gihandiye me. Heke hûn münasib bibînin em lê temaşe dikin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته و جمعي محترم بدستورا و پرسك من جوره هي ام چاوا کارو خوش هستا تنیتی یا کو مرو دخه دپرسیون خلاص بکن از جی و پر و پر حز دکم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Xwe cêmeyê muhterem heke em pirsa temaşevanê xwe dibare bikin. Em çawa karin xwe ji hesta tenêtiyê ya ku mirov dixe depresyonê xilas bikin? برسوا پرسان چاوا کارن خوا چه هستا تنیتیه یا کو مرو دخه دپرسیونی رزگار بکن هلبت بخوادی ربونه. تنیتی تنی جبو خودیه. لی هر دم گاوا ام زکی خودی دکن ام کارن ده خودی ربن. و دی تعالی ده آلی امران 160 ده هکا خودی آلی کاریا و بکه تو کس نکاره بوه. گره و آلی کاریا نکه کی کار آلی کاریا و بکه. یعنی خدا تعالی هر دم بمره ان همو لی همو جبو بحتواری هاتنا آفراندن گر امکاره بین دوی آوائی که خدا تعالی خواستی آوه یکی بجی بینن امی تقص بدن مرو وکی بحتوار گرک ام زانو بین که ددی مشاری ده خدا تعالی وی هر دم ده ریبری ما او بط ما بتنی ناهیله او هر دم حتی دم داوی آجیان ما بمره و جمع خواستنه کی دخوازه حتی که اون آلیکاری خودی نخوازن او آلیکاری نکه. خواستنا آلیکاری خودی، خواستنا گیشتن خودی، از قانون و خودیه. باشه امچو آلیکاری خودی لخوازن پر هیسانه پر واحته. اونی بخوازن بگی جن خودی. اونی جدری خود بخوازن نج زمانی خود. خواستنا گیشتن خودی تعالی دما که بگی هیجا خودی
destê alîkariyê ya Xwedê derejî we bitibe. Vaye zinar pêncî û çar. Bixwazin bigihîşin Xwedê û teslîmî Xwedê bibin, Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we şî razî be xocê me yê muxterem. Xocê me yê muxterem, em hatin dawiya bernameyekê din. Ji bo van agahiyên qîmetdar ên ku wedane, em pir spasiya we dikin û em gotinên dawî dîsa ji we re dihêlin. Em ji Xwedê hemd û şikên bêdawî dikin, em hatin dawiya sohbetekî Remezanê. Bi daxwaza ku em di bernameyekê din de dîsal bi hev re bin. Lerneta feza selevat û hemû xweşibûnên Xwedê li ser me hemûyan be. Em ji dil ji we hemûyan pir û pir hez dikin. Fatiha ma salavat. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Temaşevan û guhdarên me yên biqîmet. Bi hêviya ku em sibê di eynî saetê de di bernameya me ya sohbetên Remezanê ya bi Doktor Abdulcebar Boran re dîsa bigîjin hev. Xwedê ji we hemûyan razî be. Esselamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin. Bê xwestina ku belkî heta îro kesî ji we re negotiye ku sira gerdûnê ye, em ji we re eşkere dikin. Ez masteyê didim we. Ji dil bixwazin bigêjin Xwedê. Dema ku hûn ji dil bixwazin bigêjin Xwedê, hûn desterast bi Xwedê ve tînkirêtan. Bixwazim ku ev dinya ji bo we biberçine. Bixwazim ku hûn bibin Xwediyê hemû çineta. Xwedê ji we hemûyan razî be, em ji dilê xwe ji we pir û pir hez dikin.